Silav hevalno û bi xêr hatin kanala me. Em ê îro bi hev re mafînê framboaz bi çikolata çêbikin. Werin em dest bi çêkirina xwarina xwe bikin. Belê hevalno ji bo keka me malzemê me ev in. Di piyanê me yê avê arvanê me heye me li moxilê xistiye. Kevçiyekî têr û tije nişa gilgil heye. 100 gram rûnê me yê malê heye divê bila hinekî nerm be. Piyanek framboaz heye. 100 gram çikolata spî, sê heb hêk, pakêtek vanîlîn û pakêtek jî toza pişpişandinê, piyanek şekirê hûr, piyanek mast, piyanek şîr û qaşilê lîmonekî heye. Kerem kin werin em dest çêkirina keka xwe bikin. Em di serî de rûnê xwe bixine kasa xwe. Şekirê xwe jî berdine serê. Û em ê vaneka li hev bixin mîkserê. Em ê vêga jî hêkê xwe hebo hebo bixine navê û em ê li hev bixin. Em ê vêga nişa xwe gilgil bixine navê. Em ê paketek toza xwe pişpişandinê em ê sal moxilê bixin. Em ê wî jî bixine navê. Paketek vanîlina xwe jî em ê li moxilê bixin. Û em ê arvanê xwe jî bixine navê, ji xwe me arvanê xwe berê li moxilê xistibû. Em ê jî bixine navê û em ê li hev bixin. Em ê vêga jî mastê xwe bixine serê. Û şîrê xwe em ê bixine serê. Û em ê nîvê qaçilê lîmonê me rinde kiribû em ê wî jî bixine serê û em ê li hev bixin. Vêga pilora keka me hazir e. Qivama wînakê jî weka kremayê çê ve bas e. Em ê vêga frambuazê xwe jî bixine virê. Hûn dikarin li virê tuyê şêlim çê bikin, hûn dikarin vîşne çê bikin, hûn yanî kîjan fêkiyê bixwazin înca ew goriya daxwaziya dilê we ye. Em ê wisa hinek arvan jî lê bikin. Em ê arvan lê bikin ji bo ku di binê kek de nemîne. Em ê bixine nava pilora xwe. Em vê gacî çikolatayê xwe nekî wisa hûrik hûr bikin. Çikolata jî goriya daxwaziya we hûn dikarin nexnê jî hûn dikarin bixnê jî. Lê tamayê xweştir e. Em çikolata xwe jî bixine nava pilora xwe. Û em ê vêga bi spatulayê wisa bidine hevê. Ji binî em ê rakin wisa bine jor ve. Vêga êdî pilora me amade ye em ê qalibê xwe yê mafînê dagirin. Em heya serî jî danagirin em ê hinek tê de valayî bihêlin. Me pilora xwe tev dagirt, em ê vêga jî ji bo ser rûyînakê qirambil hazir bikin. Kevçiyek rûnê me yê malê heye, gereke hişk be. Û kevçiyekî şîranî em ê şekira xwe. Hûr bixine navê. Di kevçî jî arvanê xwe em ê bixine navê. Em divê arvanê xwe li moxilê xin. Û em ê lîmonekî qaçlîna kil serê rinde bikin. Û ger ku kêfa we jê re were û dikarin hema hinek jî darçîn bixine navê. Û em ê vêga wisa nava her du tilikê xwe de em ê vaneka wisa li hev bixin ê bibe weka qûmeka zûwa. Vêga krambila me wan me hazir dikin ciyê me zaf germ e rûnê me malê hemen heliye lê gava ciyê we cemidî be wisa nahele em ê wisa distê xwe de biguvêşin. Em ê sê çar heb guloka wisa tê çê bikin û em ê ser mafînê xwe ser pilora xwe bela bikin maneka. Û em wisa serê belav bikin ew jî goriya daxwaziya we dilê we ye hûn çiqas davêjine serê hûn hindik dixine serê zaf dixine serê û goriya daxwaziya dilê we ye. Û hûn dikarin nexine serê jî tenê ma wisa jî dikarin bavêjine firûnê. Vêga mafînê me tev amade ne, em ê 170 dereceyê de bavêjine firûnê texmînî weka 20 deqeyê de ê bipije. Belê hevalno, mafînê me di firûna me de di 20 deqeyê de pijiyan. Ger ku hûn bixwazin em şîraniyê wisa pêşkêşî we bikin, ji kerema xwe ji me re bine abone, laykekî ji me re bavêjin û me ji Instagramê bişopînin. Navê me Kevanî Êlhe, saet û noşîcan be ji we re.